Bînerên hêja di saetên gelekî sibehê de xelkên Rojava di serdana gorên şehîdan de rê û rismên cejna xwe dest pê dikin. Di saetên destpêkê de belkî me ji gelek bajaran li gel we bi par vekir, mîna Tirbespiyê, Qamişlo, Dirbêsiyê û Amûdê û hin bajarên dîtir. Lê niha dixwazim berê xwe bidim Kobanê. Bi herikîna xelkên Kobanê ji goristana şehîdan re û serdana gorên şehîdan, nûçegihanê me Mihemed Mistefa li wê derê amade ye. Dixwazim hinekî atmosfêra wê deverê jê nas bikim. Mihemed, sibaha te bi xêr be, cejna te û cejna ekîba ku li gel te jî amade ye pîroz be. Dixwazim atmosfêra roja yekê ji cejnê ji cem te nas bikim. Serdana gorên şehîdan têye kirin û xelk bi vî awayî rê û rismên cejnê dest pê dikin. Çi li ber destê we heye li gel me biparve bikin. Belê Brîtan cejna qurbanê li te û li tevahî karmendên Ronahî TV her wiha kesên ku niha li me temaşe dikin pîroz be. Wekû te anî ziman ku ji saetên sibehê de saet şeşan de ku gel berê xwe dide goristana şehîdan ji bo ku destpêkê cejna qurbanê li şehîdên xwe pîroz bike ji xwe ku ev êdî wekû Taybetmendiyên civaka Rojavayê Kurdistanê ku destpêkê di rojên taybet de, di rojên pîroz de destpêkê berê xwe didin şehîdliga Şehîd Dicle û wê rojê destpêkê bi şehîdlik bi şehîdên xwe re pîroz dikin yan jî bi bîr tînin. Yanî wekû dîmenan de jî xuya dike ji xwe ku ji saet şeşan de êdî gelek Kobanî berê xwe dida şehîdliga Şehîd Dicle li gel şehîdên xwe ev cejn pîroz dikin û bi taybet ku li şehîdligê jî malbat hevdu dibînin, hevalên hev hevdu dibînin, malbatên şehîdan li vê derê cejna qurbanê li hev pîroz dikin. Li vê derê ku şekir tê belakirin li ser kesên ku têne serdana goristana şehîdan dikin. Li vê derê cejna qurbanê him Bi şehîdên xwe re him jî malbatên şehîdan li gel hev ku li vê derê cejna qurbanê pîroz dikin. Ji xwe piştî ku serdana goristanan Şehîd Dicle tê kirin, piştî wê ku her kes berê xwe dide mala xwe yê ku qurbana wî hebe qurbana xwe serjê dike û li cîranên xwe li kesên feqîr tê belakirin. Wekû atmosfere, wekû cejna qurbanê ku gelê Kobanê yanî ev bi vî rengî destpêkê tê kirin. Pişt re êdî her kes derbasî gel xizmên xwe dibe, çi li bajarê Kobanê çi li gundewaran tê yanî tê serdana wan tê kirin. Yanî birîtan tevî ku êşek di dilê milet de heye bi taybet di van bûyerên dawî yê ku derbas bûne ku gelek hejmarekî şehîdan çêbû, hejmarekî ji dilgirtiyan çêbûn ku lê tevî wê jî ew hêviya gel neşikestiye û ew xwedîderketina li şehîdên xwe, xwedîderketina li destkeftiyên van şehîdan tê derxistin. Yekî spas dikin nûçegihanê me Mihemed Mistefa hûn li gel me amade bûn we hewl da hinekî agahiyan û him jî atmosfera serdana gorên şehîdan li gel me û li gel bîneran parve kir we gelek spas dikin mala we ava.